Xwe daniya genim e, em yaniya tî me şuşt, me berda hilê me agirî li bin da dayî, me enê bilxur be, em kê bilxur. Berî giya me şuşt, me hila xwe dayîna ser kuçika, me agir pê xist, em kê bikelînin û em ê badî me keland em ê derxin rêxin, hişk bikin, bikutin, bihêrin. Piştî hişk bûye em ê bikutin, em ê biftilin. Çawa tê kutin? Berê kevir hebû, dewar dikirinê. Delûb. Delûb. Bi delûbê dikutan. Noka jî delûbê sînaî derketî. Yanê esin e. Û li pişt dîrektorê ye. Û hîn delûb jî hene. Em kê bi xwe bin delûbê êş. Em ê li wir derê bikutin. Delûb heya niha heye. Heya niha heye. Li gundikê jêrî me heye. Em ê bin hen li wir derê bikutin. Destarê berê li ser desta bû. Bes noka ê sînaî ne, ser motorê ne. Bêjing rekibandine, sê bi tona bêjing, yek a simît e, yek a bilxur e, yek jî a êrdik e. Û heger goçer bana, li çolê ba, du kevir dîdinan ser ev di û pê dihêran, ba didan. Bes keleperçeyî dibû hewa, ne bilxurî nîzamî derdiket. Belê, kelandinê xwe hinkî zehmetiyê xwe heye. Pir hene derin ji xwe re dikirin tînin malê û min destî xwe çêdikin. Heger îmkaniyê xwe hebin dikelînin baş e, xweş dibe. Û heger îmkanı tune be hazirtî dikirin tînin tên mal. Çi ferq bo bînê hûn bi xwe çêdikin û ê kirînê heye? Aha, ferqa xwe di vê derê de tiştî te bi destî xwe çêkir, mera bi çavê xwe dibîne, dilî mera qebûl dike tu rakî bixuyanî. Pak e. Pak e, paqij e, mera kêfî mera jê re tê. Lê tu kê herî li bajêr bikirî, Tu nizanî ço keliye û ço bûye û ço eşq bûye, ço wetî hêran tu nizanî. Hazirtiye tu dikirî tînî tê. Te ordo bini Ovcî teqrîben çor pênc pêço ov kêf ser genim dê dî çî helê de wextê te ov bardoyê çor pênc pêço ov kê bi ser genim dê. Yanî hesebî ki te êvorê şuşt nerm kir sê çor pêço çor pêço pênc pêço tê a bikê û tikê ecer têkê Teqrîben bûstik ov gerek were ser gênim ov û poşê tê orî xwe bindê û tê bikelînê îşte tê ew bikê hildê ser hev di manê giv yek bê û poşê gi kelî şûndo Tê avê xwînê were derkê xwînê were pîr sotilikê çiyê tê derxê were bûşkê rêxê hişk bikê hişk bî şûndo doni bêli dikê bi te ro yanê hinek sek bixwe wextê kir kirç kirç gi te kir devî xwe gi wo devî te de kir kirçinî zonibe keliyê û gi nerm bî nemejî yanê ser Yekê gibî li devyo gi donyo bixwe yekê bi kirşkirşkê. Yekê yanê bêliyê wekî ana bûye. Û paşê menserê xwe jî bêli dike. Û bi tehmê jî bêli dike. Ser bê tûnê em ê belokin ê hişk bibe. Heta îvorî hişk bû hişk bû hişk nebî baz dikeve poyîzê hişk nabe. Rûyê di jî rê dixin yanê. Di pişt re gi hişk bû şûndo Tê doxê hûnê bikutê. Bi kutum berê me bi delûvê dikuto, bi meserê dikuto, berê meserê hebîn, kevrî meserê hebî me dikuto. Bes nuha wela derketî li ser dîrektoro hew tê dikutê û bedî de kuto şûndo tê so rêxê hişk bikê û dînê hûnê vevrêjê. Li ser tepsî û li ser deroj de qiçik jin der tênê wan vebrijin gemorê kevirini qirşini giçêjno pok bikin û poşê ê were coştaro destorê bêrê destor jî hêrt ordik bêolîkî do darê simîd bêolîkî do darê bilxurî girs bêolîkî do darê Heftişto ji hev tê der û pir bi merwe hejî tê de heye di hevê do te ro bo jî dikê. Firfirk ê firfirk lê di ew dibê ê kê te ro li bêxînê jî û poşê tînê were çiwole di xokê û ortoş bi rortê îstîmalkê bixwe. Ku germi pê çê dibê, donik pê çê dibê, hevîr pê çê dibê, gi pê çê dibê. Gî bi bulxur çêdibê. Gêrmî nîskê, gêrmî şaîre, donik, hevîr. Kulik nîsik tevê dibin. Hevo ne bulxur tenê dikevê, nîsik jî tevê dibin heta gi bi kulik bê. Lo berê me molê hey heft çol çêdikirin. Molê hey çor me ê li molbotê me me çor çêdikirin. Molik bi aîle bo heft çol, şeş çol, heft çol çêdikirin. Diçûn ber ovan, mol ov tine bû. Diçûn çolê, li çolê xew dikirin. Diçûn ji gundo cil kom dikirin. Ji gundo cil tînan li ser rê dixistin. Wekî no ku bêtûn tine bû. Diçûn îşte bi gundo diketin, dehor hebû, êl dewrê xwe nîşano, biçono Kurko, biçono Qenterê, biçono Mobeto, li nov gund cilê kom kirano û we tişta bilxurî xwe rêxistono. Berê cercer bû, nêno potoz e, no tiştek bi genmî me do tine bilxur, pak, tike solage tê vebrijê, lo şeş heft çol vebrij, gi kevir, sofî, lo bi Bi teneko kafir jê derdiketin, heft çol nav şorone. Tikê vebrê jê çiqo kafir vê dikatin tav do î bêderî illa xoseten jî vo bêderi di hewre wekî vê derê Hesenî Kût wek vê derê Molê Xalû hevno kevrî xwe sivike bi genim ro roz bîn gi tavilxur dibîn. Bi bêder ro îşte li yek li xerbî gundu yek li şîmolî gundu bêder ê dime Li vi derê li şerqî gund bûn, kevirî xwe sûr e, oxê xwe sûr e, yanê kevir vê ro hindik ro dibûn. Xêr e kevirî xwe giran e, bi bin avê dike, dike wextê di dişûr dike tim biherikînê, biherikînê, biherikînê. Genim bi ser dikeve, kevir li bin dimîne, wa cirino bi desto bi zorê wa tevdorê ê destê û vêxistin û bi girtin û tane ku kevir bi bin diket, bi bin birûşê. Ê wê derê bi derê de vonê de gewir oxê xwe zivik tev didan kevirî xwe bi genim rey ser diket. Pir dik tev bilxur dibî. Lo veqetandin ne rûkê, du ryo, sê ryo, çor ryo vediqetandin, pênc ryo vediqetandin, ne şû roy. Bes noko newe, noko pok, potûz, lê xwe solixkê dijin lê wer navdê çolkî di saeto do xelos kin.